Beşek ji şebekeya girêdayî MÎT û parastinê hate girtin. Ji wan ji wên şebekê di kesî ku îhtiraf bûne destê wan dixwîne fermandar û pêşengên Êzidî de heye û gelek êrîş danîne ser civaka Êzidî. Her wiha dişminê koka xwe Seed û Seleh hene di nava vê şebekê de. Îhtirafbûna xwe mikur hatine destê wan dixwîne fermandar û pêşengên Êzidî de heye. Em ê niha berê xwe dinê tê ka çawa îfadê xwe çi didin, behsa çi dikin, çi dayîne û çawa bi mît û parastinê re kar kirine. Navê me Seed Casim Mirad e. Ez ji gundê Xanesorê me. Sala 1999 ez hatime ser dinyayê ji Xanesorê. Em Xanesorê. Em eslê xwe şerkî ne leqebê me Aldexî em eşîra Aldexiyayê ne. Wextê fermanê em revîn em çûn aliyê Kurdistan di Sêmêlê. Heta ke meselen Xanesor û nebirin em li wê dirê bûn nêzîka şeş meha em li wê dirê bûn. Piştî ke Xanesor û birîn em vegeriyane Xanesorê. 2016 bavê min telefona min kir, Casim telefona min kir got daga te gelekê nesax e, got ke tu hatba mal. Min got min got dê baş e. Ez hatim mal bavê min wan ez teslîmî QDP kirim. QDP wisa pê re peyvdibû ku em dirav bidinê tê û focekê bidinê tê heta min teslîm dike. Ez teslîm kirim ez mehekê ne destê wan de bûm. Wan ji min re got got tî ser rêge xeletî got min deynî ser rêge rast got tu me re bişuxila got dîsa min got min te berdin got nêva du meha sê meha de got cakê were vê dirê. Piştî hingê nav ji min xwestin ê hevala min nav meselen ê ku tinê zanî weke navê min leheng bû min navê wisa zanîn min hinek navê wisa danî tê. Piştî wê ez hatim esayîşê min dewama xwe li esayîşê kir. Herî zêdetir dewama min li esayîşê aliyê Sunnê bû û her bi navê min bû navê Seed banî min dikirin navê min neguhartin li esayîşê de. Li 2020 wisa 2020 Ehmed ez nas kirim li ber Şêbilqasim. Min û Ehmed ya Gudo nas kir. Navê min Seleh Bercis e. Seleh Bercis Silêman e. Ez xelkê Xanesorê me, Xana Kevin. Ez ê Kuşnayî me, esil Aldexî me. Teqrîben 2019 bû ez tevlî bûm heta 2021. Ez ê nav karê rêxistinê de bûm, karê ragihandinê dikir, ragihandina giştî. Saet berî ke ez piştî ku ez me nêv karê rêxistinê de teqrîben dor şeş meha min nas kir. Li 2019 teqrîben şeş mehiş 2019 çûbûn. Min hingê Seed nas kir. Hate Xana Kevin aîletê xwe aniye wê derê. Ehmed Nisredîn ew ji xelkê Xanesorê ye. Wî min wî yek û du ber Şêbilqasim dît wisa silavên min kir ez nas kirim. Piştî wê min xwest gotem em çûne seydê wan, seyda wan têrka çûkan min xwest got ez dê pêk re çinê tê. Ez û pêk re mewsimekê kamil yanî teqrîben saleke kamil em pêk re çûne seydê çûka wan wisa hevaltî min da min wî wisa got nas kir. Bayza 2020 de Ehmed telefona min kir, ez ê mal bûm, ew Silêmanî telefona min kir gotem got ez vê te bişuxilî min got min got a min vê bişuxilim min got qey begim beş ber amiltê keçekê bişuxilînê. Gotem got ega devê te bişuxilî were Silêmaniyê. Ez roja dî pê re çûme Silêmaniyê. Gotem got te vê te bişuxilî te vê te diravo bî min got belkî min beş şuxilekî meselen ew min got dê min got a. Gotê min re şuxilî min got dê min got bi min got bila xem nîne. Gotem gotê mewqi'a min re şînî xarîde rayê min kirin mobayl ser danî ser mêzê min rûniştî bûn li hedîqekê şêr Silêmanî min rûniştî bûn. Mobayl danî ser mêzê gotem gotê wisa xarîde şînî wisa mewqi'a şînî ez sê rojayê bal bûm ez sê rojayê ba xwe elmandim ez îvarekê birim mala xwe nivandim. Wextê gewê min şîne mal 200,000 da min şandime mal gotem gotê min re mewqi'a şînî. Piştî ez hatime mal telefona min kir gotem dîsa ser telefonê re gotem got wisa wisa dîsa elman telefonê re. Destpêkê ez û Seed gelekê pêk dixweş bûn. Ez û Seed pêk re digeriyan. Piştî hingê ez ew carekê bi terem pê dê carekê diduwa. Em çûne Seydê. Çûne Seyda a Çûka. Min dît wisa teswîr ji meclisa a belediyê re girtin. Piştî hingê iş belediyê iş meclisa Serdeştê re girtin efû. û piştî hingê ji belediyê jî re girtin. Min got tê min got çima wisa dikî got şoxlê min jî heye. Piştî wê gotem min got belkî ke dikaribî em yekî bi xwe re şixulînin. Piştî ve min got belkî em karibin yekî bi xwe re bişixulînin. Min got tê kî got pane Selah mesela hevalê te nêzîn ke. Min got dê belê. Got dê ka belkî min Selah bi xwe re şixulînin. Min got dê baş e. Min Selah ez û Selah pê re hûn li Tenempêlê de li Xanesorê. Min gote Selah min got ka Ehmed wisa gotem ku wisa tê tê van tişta bîjê tê. Min mewq me disa mewqiet girtin Selah gote min got çi ye min got mewqiet girin min got de gotin ji ber teyareyê nede min got ji hevala re ne. Min eynî wî peyvê gote Selah min got ev peyv min got ev mewqi'o ji hevala re ne ji ber ke teyareyê nede van mewqi'a û xarîda digirin. Selah got ê baş e got min got ê min got getkarî ji alî min bike. Ca wî carna sûre digirtin nûberê û carna mewqiet da min sûre digirtin. Sê çar rojan me wisa me elimandî do piştî hingê min re bû. Piştî hingê teqrîben dorê 10 roje bes çarşemê tu nêz vala dibû. Got em got tê çina gundê Kerkê. Ez û ew çûne gundê Kerkê. Gundê Kerkê ji bir bes sewiran. Heta em nêzîkî gund bûn sewiran. Piştî ke em ji wir jî ve hatîn dîsa sewiran. Wextê em ji gundê Kerkê vegeriyayîn merziyeke hevala dapî me. Ne dapî me ew jî ser şarê re dihat. Mobaylê saet min jî birû min kire ciyê min sicilê de û min sicilê ser kir. Min gote saet min got temam e. Ez û saet meşiyan. Saet li wê derê gote min got ez bi Tirkiye re kar dikim. Min got te min got bi çendê dişixulin. Got 200 dolarî 200 hezarî heta bi 300 hezarî got min dine te. Min got te min got baş e temam. Piştî ku em vegeriyayîn îvarî saet hate mala me. Saet hate mala me got ez te bi yekê re peyivînim. Min nizanî hega Ehmed e. Ez pî re peyivtim. Got bes tê ciya şînî, mewqi'a şînî û teswîreke wê. Ehmed gote min û got tu texa berî tiştê xwe saet re şînî, tu tiştê xwe ji min re naşînî. Û got heçî dereke te nikaribî çê tê jî got saetê te bêt. Piştî min Selah bêje wê dirê wisa bi Ehmed re peyivt yanî teqrîben nêzîka payîz xelas bû wextê min Selah bêje wê dirê. Min Selah bire wê dirê Ehmed bi Selah re peyivt gote Selah got tê min re şixulî roja beriya wisa bi heta şixul û stan nekirin birin dîskoa û nadiya û gazînoyan li wan tiştan geran û diravo û xera kir û kir. Dûra bi Selah re peyivt gote Selah got tê min re şixulî got tê ji min re mewqi'a û tiştê di heval a got hevalê tu nas dikî got tu zanibî mesûl e got tu zanibî şixulê li cihê meselen çend cihê mezûnan got tu sûrdû tiştê ji min re şîn û me'lûmatê di wî. Selah got tê bila xem nîne. Gote Selah got ez Tirkiyeyê re şixulim. Wî wî hingê de gote Selah got ez Tirkiyeyê re şixulim. Got navê me got Hecî ye û got navê Saet Selman e û got me navê te kirine Dilşêr. Navê Selah kirine kirine Dilşêr. Piştî ke Ehmed gotiye Selah hepey gotiye ez Tirkiyeyê re şixulim nehêla Selah peyva xwe meselen cewaba xwe bide bijî a ya na. Gote me got rabin îvarî dîsa em meselen birin dîskoa û nadiyan me me vexwar piştî me vexwarî gote Selah îvarî de gote Selah got te got çi got cewaba te çi bû gotê min re şixulî ya na Selah got got a gotê te re şixulim. Belê we dît ku çawa îhtiraf bûn. Kengê parastin û mîtê giranî daye avakirina şebeka îstixbaratî ser zarokên Êzidiya. Kengê ye. Lê ji saet sala 2015 parastin wî digirê û jê dixwaze ku bibe te dijminê koka xwe, agahî li ser kesên ku di nava YBŞ'ê de bidê, kesên ku di nava dezgeh û saziyên rêveberiya xwe ser bidê. Lê piştî sê adara sala 2017 êrîşên Pêşmergê Herêma Kurdistanê li ser Xanesorê bi ser neketine, her wiha li 17 Oktobera sala 2017 ku bi temamî hemû madê 140 berdane destê wan ji Şingalê qut bûye, giranî dane avakirina şebekên îstixbaratî ji zarokên Êzidiya şebeke çêkirine û sekar kirine. Ka wedê saet çawa îhtiraf bû, çawa wan nas dike, çawa beşdarî van kara dibe, çawa tê texapandin. Saet me got 2015 ji parastina herêmê dest pê kiriye. Lê di payîza sala 2020 de Ehmed dibe te tewasilê navbera saet û mîtê. Di rojeka pîroza cimayê de ji saet dixwaze dibêje tê me re kar bikî. Lê saet vedixwîne Başûrê Kurdistanê dibêje tê werî wê derê. Saet çawa saet dixapînê Ehmed? Saet dibête cihên herî pîs, dibête dîskoa, dibête cihê meşrûbê, dibête melhan cihê ku her pîsî tê de heyî. Piştî ku ji çanda wî, ji êzdiyatiya wî dertêxê, wî wextî saet biryar dibêje temam ez ê bi te re kar kim. Bi heman demê heman şêwazê ku Ehmed Saet xapandî Selah tête xapandin, ew jî dibête dijminê koka xwe. Ka binêrin, binêrin wê karê destpêkê çi dine pêşiyê, wê çi karê bikin ka li îfadeyên wan binêrin. Cara here berî ka me malûmat şandî ku ciyê xwe bişîne, ciyê ragihandina giştî. Min ciyê wê, mewqihê wê û sûreta wê min şandin. Got em got tu çi şixulê li wir de dikî? Min got tê min got ez li wir de min got pêşkêşvaniyê dikim û min got karê montajê dikim û min got li ser kamîra jî disekinim. A heval Birahîm got em got sûretekî wî ji me re bişîne. Min sûretekî wî şand û got em got çi şixulê li wir de dike? Min got tê min got li wir de min got li ser Stêr TV min got disekinê min got Stêr TV re şixulê. Got em got çe kê derê û naçe kê derê. Min got em got çe maşa civîna hemû ka. Got em got mala wî li kê derê ye. Min got mala wî li Xanesorê ye. Got em got kî dî tê de ragihandinê. Min got tê min got Heso tê de ragihandinê. Min got tê bernamecekî diqedimîne. Min got bernamê Qibû Dîrok. Min got wî diqedimîne. Min got em çend jê re disewirînin. Got çi derem pê li bala. Min got tê min got mercek li bala. Got sûredekê wê ji me re bişîne. Min sûredekê wê jê re şand. Got kî sayiqê wî ye. Min got tê min got sayiqekî wî nîne. Got sûredekê Heso ji me re bişîne û reqma telefona wî. Min sûredekê wî û reqma telefona wî jê re şand. Got min got here mewqeya esayîşê ji min re bişîne. Nuqta Xanesûrê ya Esayîşê. Me mewqeê wê sûre jî reşand, gotem ku kî tîde û kî mesûlê wê ye. Me got çend tîdeyî ne, min gotem ku nizanim çend tîdeyî ne. Got mesûlê wê, me mesûlê wê wextê weke heval Hazime wan nas dikir. Me got didê me got mesûlê hemû heval Hazime bes me mesûlê nuqtê me nas nedikir. Me sûretê û mewqeê jî reşandin. Gotem ku dê mewqeê dij min re bişîne, me çû mewqeê Meclisa Xanesûrê jî reşand û sûret. Gotem ku ku kî tîde ye, min got heval Berkat ê heval Berkatî feqîr ew ji Kersê ye. Gotem ku sûret û reqem ji min re divên. Me sûret û reqem jî reşandin. Gotem ku çend tîde dişixulin, me got dide me got meselen herî bîtirê cemaetê me êzdiya tîde dişixulin. Me berkaz nêvde nasir kir, me reqm û sûrtê jî reşandin. Dûra gotem ku here ku mewqeê dij me re bişîn, me mewqeê ê merkeza asayişê me jî reşand, me a Xanesorê. Me jî reşand gotem ku mewqe û sûretê, me mewqe û sûret jî reşand. Gotem ku ke dizanibî çend tîdeyî ne, min got min got nizanim çend tîdeyî ne. Got got mesûlê wê me got dê heval Hazim e û Şêx Hisên me got dê ev in. Sûretê dê heval Hazim ser Facebooka min belayê bûn û wî bi xwe jî sûret ji xwe re biribûn. Got dema ku reqemeke hûn karin peyda kin. Me reqema Şêx Hisên me me peyda kir ma Şêx Hazim peyda nekiribû ma Şêx Hisên jî reşand. Her rû her rû digot em got sê mewqia lazim heyz dê te sê mewqia wan ji min re bişînin. Belê we dît ku çawa ser kesa şixulîne, çawa nav, çawa reqmên wan, çawa jî cih û mewqe danîtî. Ev xerîta ku hûn bînin xerîta bajarê Şingalê ye. Lê saet taybet çûye ba Ehmed heta ku Bielimîne vê xerîtê çawa teswîr, mewqe û bi vê şêwazê jê re bişînê, bibînin û piştî wê çawa hêdî karê dikin. Min di sê cara biriye vê derê bes ez nizanim kî tî de û çe ba kê ez nizanim bes di sê cara min biriye vê derê. Tu wisa binivîse û ji hecî re bişîne ew li ba xwe hese rast ke. Ez bi me van re bes nizanim ekî kî li vê derê de. Tiştekî dî divê ji we re bişînim ya haw bes ev in. Tamam heta min carê zê van okim û zê bi hecî re pêvim dû re zê bişime te baş e. Zû şoyê xwe xelas kir. Êdî Baş. Baş çavê min bes çaxekê zû cewabê bide min. Ji ber ez î bi şixulê min da ez jî zû şoyê xwe xelas kim. Heta min 5 deqîqa zê bişime. Baş e heyata me 5 deqîqa zên pişme. Te ji min re lî dabû? ثانية مجلسا شنقالة ونقطة سورة سر مشترى وبشاندية مسؤولية خلفة وتقريبا دور شش هفت أندام تدينا هەڤالەکە ژن و هەڤالەکە دیژ کل وێدرێنە بەس ناویان ئەکید نزانم نزام ناویان چیە سجارە بگە وێدرێژی دانیە وز بەگەریایمە زانی ناوێ هەڤالا ژن مجلسدا غێر وسام ناوێ بیستێش هەڤال زینم گوتم گوم ببا هەڤال ئاخین یعنی زانم کە هەڤال ئاخین بەرکم وێدرێ من گوت نەیتە بەزانم کە ئەوش کل وێدرێ مانا مشتەڕە گوتیە مجلسە سەوتیم ڤە نەگینە مجلسا شنگالە شنگالە باژار بخوا. ئەو سەوتی من ڤەکە تەگوێ قەنجای تزانی ما هەموو شتەرە سەوتی دەشاندیە. دەرحەقێ مەجلسا سنونێدا جارە هەرە بەری گوتەم گۆ مەوقعی وێ سوورەتاوێ بتنێ بشینە. مەوقعی وێ سوورەتاوێ بتنێ شان. جارە دوێ گوتەم گۆ ئەس چووبم لقایە چێ بکەم. ئەس چوومە ئەوێ دەرێ مەوقعی وێ و سوورەتاوێ دیسا شان. گوتەم گۆ کیو کیل وێ دەرێنە. مگوتم گۆ خودێ دایە. و حەسەن خەلەفە. مگوتم گۆ خودێ دا و خەلەفن. و حەسۆیە. گوتم گۆ حەسۆ. گۆ حەسۆ چ شغلی الوردێت کەم؟ گۆ حەسۆ سایقی وانە و مگۆ ئەندامی مەجلیسیکە. گوتم گۆ تەرەمپێلت بە باخۆیان نا. مگوتم گۆ تەرەمپێلت بە باخۆ. گۆ سوورەتەکی بووی و یەکی تەرەمپێلش مرە بشینە. سوورەتەکی بووی و یەکی تەرەمپێلشان دوو ڕەقمە تەلەفۆنا بووی. پشتی ما موقع شاندی گوتم گوت باشە گۆمێ سەلاح یعنی گۆمێ سەلاح دنا ناوێکی شورەش بوو. ئەوش ئالیت ترکیایە بوو. و ئەحمەد بووی و سەلما و تەگین ڕێت پێیت هەرسیان هەرسیانەت پێیت و ئەمە ڤانە شغلی ئەحمەد گۆمێ سەلاح دنەوی گوبلا سەلاح بوویرە شغلی جدا. سەلاح نزیکان مەهەکەی جدا بوویرە شغلی شورەش ڕە. شورش مثلا موقعێکی خۆش با شتێکی خۆش با سەلاح ژێرە شاندن. پشتی کە تەگا شورش دایب ئەحمەد لە شغلی ئەز و سەلاح ئەحمەد هەسێ پێک لە شغلین. شورش لە نەشغلی هەبیدی سەلاح. تەنز بووم سایقێ هەڤال زەهرا زەهرا ئێزدیەش ئەو خۆش دۆهلا بوو. مثلا دۆلا هاتن ناسکردن ئەس بوومە سایقەوێ ئەو خۆش مەسولا پارێ بوو. من گوت ئەحمەد گوت بمە سایقێ وان گو سایقێ بکەم گو سایقێ زەهرا. گو زەهرا خوشکا سەلیم خوشکا سەلیم هاتە ناسکردن. مثلا ئەحمەد سەلیم ناس کرد. من گوتم گو ئا. گوتم گو دەکە دکاربی ڕەقەماوش مرە بشتێ و سوورەتێ دوێ. من ڕەقەم و سوورەتێ ژێرەشاندن بۆ چم مثلا شغلێ وێ چییە و مەسوولتیاوێ چییە. من گوتم گوم مەسوولا پادێ بە عەمەر سالح ڕا. گوتم گوتێ باشە بۆ جێگە شوێتێ پیرە گوتم مەوقعانش مرە شینی. ئەم من موقعیت سنونێ ژرەشاندێ پادا سنونێ و سوورەتێ پادێم ژرەشان. من گوتم گۆ ئاڤا مثلا ez بیژم زەهرا مەسوولێوەیە. اجتماعەکە چێ بوون مثلا من گوت ئەحمەد گۆ اجتماع چێ بوون گوتم گۆ زان گۆ ناوێکە تێنتش مرە بیژە سەر مەسوولێت کە تێنە وێدرە گۆ وانش مەرە بیژن لێکە ناسر بکەن. ما گوتم ما گۆ هەر ئەفتێن مثلا فارس حربۆیە و فەقیر دژوار بوو و فەقیر حەسۆ بوو و ڕیهام بوو و فەریدا بوو. ما ئەف ناسکردنێکە هاتنەوێ دەرێ و عەمەر ساڵح بوو. ما ئەف گوندێ. ئەم جهێ رابطه شنگال وقتی نوبرت خو شنگال تبت لو فارا بردی شارع راست چباوان. وقتی بريوتري ريهام و فريدة أول ويدري بون أو برايد حوالي الجنان جهة حوالي الجنان ريهام و فريدة أو ويدري مبرا باوان. و جارەکەی مدیت هەڤا زەهراش کە لێ درێ بوو بزان نزانم دیمە لێ درێ یان نا. یەکە دیتر هەیە خلاص بتنێنە. دقیقە یەک مازەوێش تەرەشین وها. Salih tu zanî malumatê vê derê sedî sedî ji we re hatîne hûn zanin kî tî de û kî tî de şixulê vê hûn ji ba xwe bîşe raz bikin. Xwedê ne çûme vê derê û ne vê derê de zikê vir de zanim kî tî de ye. Cihê wisa ku hûn ji we re hatîn û nas dikin hûn ji ba xwe tiştê hûn zanin hûn ji ba xwe binivîsin. Êzî neçûme vê zikê vê derê de. Ti van tişta kamil ke ha mesela tu zanî kî tî de berî niha ji te re hatîne. Eva eva kê dirê misteşfa Xanesorê ye? Li aliyê Sunnê me mewqi'ê ê ê meclisa Sunnê me jî reşand. Me hingê zanî heva xwêda mesûlê meclisê bû. Me sûrda meclis û mewqi'ê meclis me jî reşand. Me gotî te heva xwêda mesûlê meclisê heva xwêdayê Êzdî ew xwê heskî bû. Me sûre jî re girtin û me şandin. Derheqê civîna Serok Eşîrê Şingal carekê civîn wê li Şehîdlekê çêbûba. Berî ke çêbibê bi rojekê min gotê tê. Piştî wê ez çûme wê derê min mewqih û sûretê wê şandin. Gote min got got kî û kî hatîne. Min got ew Qasim Qorî ne. Got ev civîna wan e ji ber çi ye? Min got ji ber sê heşta min got ji ber conosayta Êzidiya. Min got ji ber wê çêkirîne. Min got Seîd Milhim û min got Qasim Qorî min got ew çine Bexdayê. Min got ji ber wê ge çêkirîne. Sûret min jê re şand. Wî li ser Şêx Şemo îşare kiribû. Daîreka ez suhr li dorê dabû. Got em got ev çi şixulî dike. Min got tê min got ew jî serok eşîrê ê feqîra ye. Min got li Serdeştê ye mala wî. Mewqihê mala wî bi devin nizanî. Min got tê min got li van derdora ye. Me mewqihê jî re şand. Got em got çi derem pê li bala. Min got tê min got merziyek e. Got em got sûretekî merziya wî ji me re bişîne. Min sûretekî merziya wî jî re şand. Got reqma têlefona wî. Min reqma têlefona wî jî jî re şand. Got em got çi kê derê? Min got tê min got heçî mişkîlata hebê. Min got çin ba wî min got wê mişkîlê hile dikin. Piştî hingê gotin got çûye Heyet el Eşaîr. Min got Ehmed min got hatiye bûye mesûlê Esayîşa Êzidxan. We got çûye bûye Heyet el Eşaîr. Ehmed got belkî wî hawî li mewqi'ê mala wî, sûret, virde wî de me tiştek me nikarî me nikarî peyda kin. Piştî ku em wan rêktin me tiştekî ji van nedîtî gote me got Ehmed gote me got dê bisekinin em sekinîn li dû van hevala. Meselen got bisekinin got bes guhê we lî bê got ger ber were meselen çûn ke cakê we dîtin virde wî de got hûn ê bîjne me. Got binê kî ji van bê got we dît hûn ê bîjin me got bila xem nîne. Navê Feqîr Heso da me. Feqîr Heso cihê xwe li rêveberiyê de girt aliyê meclisê meclisê de girt meclisa gel de û navê ê Hadî da me Hadî Êzîdî li ragihandinê dişixulî û navê Xebat Herbo da me yew Xebat Herbo bi xwe ji Til Ezêr e ê diplomasî bû. Navê Pîrçe got da me got dema ku hûn ê ser van şixulin û ser navê hevalê Arif da me Arif Arif Şingalî ew bi xwe jî Êzidî ye got ev e û navê Feqîr Şemo ev nav dane me ku hûn ê ser van şixulin. Belê gelî miletê me yê hêja, miletê me yê qedirgiran, we dîtin, îfadê wan de, çawa dest pê kirine, çawa bûne dijminê koka xwe, çawa malûmat dane. Temaşevanên hêja piştî ku hemû kes dayne pêşiya xwe, ji wan kesek îxtiyar kirin û kesek şehîd kin dane pêşiya xwe. Ew kî ye? Fermandarek, pêşengek, şoreşgerek, zanak, serkêşekî civaka Êzdî ye. Ew jî hevserokê Desteya Rêveberê Şingalê Merwan Beder anku Dişwar Feqîr e. Temaşevanên hêja em ê di beşê didwa de çawa ku fermandar yan jî pêşeng hevserokê Desteya Rêvebera Şingalê Merwan Bedil dikine hedef, di beşê didwa de em ê di pêşiya we bin. Bînerên me gelî miletê me yê hêja, em ê niha xatir ji we xwazin lê çîroka van xilas nabe. Beş bi beş em ê ji we re diyar kirin. Her beşekî ku ji we re pêşkêş bikin, bidine diyarkirin, wê sûcekî wan yê esasî girêdayî wî beşî heye û em ê ji we re bidine diyarkirin. Gelî miletê me li hêviya me bin heta beşê di duê niha bi xatirê we.